Şehit namirin. Şehit namirin. Şehit. سارة وروكن الماس وزناد قبل. Îro ser mistewa kantona Qamişlo hemî malbatê şehîda berê xwe dana sersaxiya va şehîda. Ji xwe em deyndarê va şehîdan em çi bikin jî em deyndarê va şehîdan e. Şehîd Sara, Şehîd Rûken, Şehîd Yalmaz, Şehîd Zinar ziyareta van e malbatê xwe em ziyaret dikin. Wexta em dibêjin malbat ji xwe malbatek in û em namekê didin dijminê xwe. Bi rastî jî Em pişta şehîdê xwe ne, em pişta malbatê xwe ne. Bila dijminê me baş zanibê em şehîda em gava paş de navêjin û em şehîda jî tune nabin. Gava Ekber lê welatparêz tim li kolana ye, tim xwedî şehîdê xwe derkevê her serkeftiniya vî gelî ye û namek jî me da dijmin tim jî em pişta şehîdê xwe ne. Şehîdek dikevê bi deha dewsa wî digirin. Şehîdek dikevê bi deha ala wî bilind dikin. Moralê me ti cara nadakevin bi şehîda tim moralê me bilind dibin û em şehîda jî moralê me bilind û tolhildana şehîdê xwe jî dihilênin. Yeke dijmin wedît yanî bi dizî îro tê keç û xortê me şehîd dixê bes îro keçê me yeke Sara yeke Rûken Di nava wî de, di mala wî de, pêş ragihandinê dinyayê hemî ve tolhildana va şehîdê me ra kir. Sekna Zîlana, sekna berxwedana bi rastî jî sekna va hevala 20 sal anîne bîra me. Çilo Zîlan çalakî kir berî 20 sala heval Sara, heval Rûken Ev jî namek dane dijmin, got em hene û tu nikarê me tune bikê, heke di dizî te teyarê xwe dişiyêne keç û xortê me şehîd dikevin, bes mala te de, ser dilê te de em tolhildana va hevalê xwe dikin. Sirê min hatin. Çavê min. Sirê min. Çavê min hatin. Şehîd namirin.